Partiya Doza Azad Hüdapar dawiya hefteyê li Amedê ji bo çareseriya Pirsa Kurd konferanseka berfireh li darxist. Navê konferansê çareseriya însanî a Pirsa Kurd bû. Ji herêmê bi dehan alim û seyda siyasetvan beşdar bûn. û pêşniyarê di çarçoveya Nêrîna Îslamî de gotar jî hatin pêşkêşkirin. Parlamenterê AKP Galip Ensarioğlu û parlamenterên berê Abdurrahman Kurd Mehmet Metiner di vê konferansê de gotar pêşkêşkirin. Parlamenterê Batmanê Hüdaparê Serkan Ramanlı ji bo dengê Amerîkayê nêrîna Hüdaparê a li ser çareseriya Pirsa Kurd wiha şîrove kir. Heq û mafê gelê Kurda zêdeyî 100 salî hatiye bin pêkirin. Em dixwazin Kurd jî bigihîşne heqê xwe. Ew jî wek da mezrînerê vê dewleta hanê ne lazim e bêqebûl kirin. Ev nîşadperestî ji navbeyna me rabe. Zimanê Kurdî jî bibe zimanê perwerdehiyê. Hêjayê gotinê ku di vê konferansê de gelek caran behsa pêvajoya nû jî hate kirin. Parlamenterê Hüdaparê nêrîna xwe a li ser vê pêvajoyê jî wiha rave dike. Beriya vêga bi 30 sala 40 sala belkî me nikarîbû em bêjin em Kurdin. Ve behsa Kurdî me nikarîbû em bikin. û siyaseteke derheqê heq û mafê Kurdan de me nikarîbû em birêve bibin bimeşînin. Îro ew imkan hene. Çek kengî dest pê dikin dema ku gotin xelas dibede qeda. Ciyê meşru ji te re namîne. Vê ca çek dest pê dikin. Îro hewcedarî bi çekan tune. Îro siyasetmedarên gelê me jî li meclisê ne. Em bixwe Hüdaparê em behsa heq û mafê gelê Kurdan bikin. Hêjayê gotinê ku Hüdapar konferansa xwe bi encamnameyek ku ji 15 xalan pêk tê bidawî kir. Di wir de naveroka destûra bingehîn a Tirkiye weka çavkaniya bêedaletiya li hember ziman û gerên Tirkiye hatiye destnîşankirin. Lazim e Kurdî bi makê qanûnê bê muhafazekirin, lazim e netune bûna Kurdan. Hebûna Kurdan bi makê qanûnê bê muhafazekirin. Lê Mehmet Uçum ku ew serokşewrmendê Serokkomarê Tirkiyeyê bi zimanekî tund konferansa Hüdaparê rehne kir û konferansê weka komxebata perçekirina Tirkiyeyê pênase kir. Uçum got ê ku nikarin bêjin teror rabûne pêşniyara du zimanên fermî welateka du perçeyî dikin ku niyeta xwe ya perçekirina Tirkiyeyê vê komxebatê eşkere kirine. Uçum ji bo pêvajoya nû a Tirkiyeyê dibêje Tirkiyeya bê teror û îdia dike komxebata Hüdaparê xiyaneteka mezin e ji bo vê demê jî. Lê cigirê serokê Hüdaparê li dijî daxuyaniya Uçum bersiv da û got ev zimanê cunta ye û li ser Hüdaparê gefan li AK Partî û siyaseta sivîl dixwin. Hüdapar dixwaze heqê Uçum da lêpirsîna îdarî were dest pê kirin. Lê heta niha di derbarê vê gengeşiyê de ji Serokkomarê Tirkiyeyê daxuyaniyekî nehatiye dayîn. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.